Navenda Rojavaya Lêkolînê stratejîk îro derbarê koçberî û tevgerên siyasî yên Kurdî ya Rojavayê Kurdistanê panêlek li Hola Zana ya bajarê Qamişlo li darxist. Bi dehan endamê navenda Rojavaya Lêkolînê stratejîk û saziyên rêveberiya Xweser, parêzer û kongrasdar tev dem kesayetên ku li ser mijarê koçberiyê kar dikin, saziyên sivîl û partiyên siyasî bejdar bûn. Di panêlê de piştî deqeyeke rêzgirtin derbarê rewşa koçberan û êş û azarên wan hatin nirxandin. Paşê navenda Rojavaya Lêkolînê stratejîk sinfizyonek li ser rewşa koçberên pêşkêş kir. Endamê desteya rêveber a navenda Lêkolînê stratejîk Kurdiyar Dirêعî behsa armanca li darxistina panêlê kir. ev civîna hanê bi taybet li ser rewşa koçberan e koçberên gopiştî dagerkeriya dewleta Tirkiye hem ji Efrîn Serêkaniye girê sepî û hem beşê dîrokî weke dalê Kurdistanî de çi koçberî serê Kurda hatiye wê tê de bê behskirin û nîqaşkirin de. Armanca me ji vê civîna got îro li dar dikeve bi rastî jî li dar ketiye. Armanca me jê ew got em roniyê babêjin li ser rewşa koçberan hem di kampan de hem jî di nava bajaran de çi zehmetiya dikişînin çi erkê tevgerên siyasî ne hem di aliyê aborî de daliyê civakî de daliyê qada navneteweyî de daliyê diplomasî û zexta li ser saziyên navneteweyî ji bo rewşa van koçbera xweş bikin her wa jî vegerin li ser axa xwe welatê xwe dagerkerî bi dawî bibe weke çareseriyeke mayînde ji wan re bêkirin. Ji xwe hûn dizanin beşê yekê de semîner hata xwendin sînevizyon hebû her wiha jî estibyanek weke hatibû çêkirin rapirsînek encamê hatin diyarkirin çawal kampan li nava partiyan tevgera nerelesê hebû ev encam tev de diyar bûn. Li aliyekî din parêzer Ciwan Îso derbarê rewşa koçberan a piştî dagirkeriyê axivî û got mijara koçberiyê dozekî girîng û divê hemû alî li ser kar bikin. طبعا بداية نشكر مركز روجافا للدراسات الاستراتيجية على تنظيم ام سپاسîya navenda Rojava ya Lêkolînên stratejîk dikin ku paneleke darbara rewşa koçberan li herêmê li darxist. Mijara koçberiyê dozekî giring e û pêwîst e aliyên hiqûqî, mirovî û siyasiyên li Sûriyê li ser vê dozê kar bikin û paşguh nekin. Em di aloziyeke mezin de dijîn, ji lewreberiyê her tiştî divê giringî ji bo koçberan were dayîn û rewşa wan were şûpandin. Panel ji hemû aliyan ve pozîtîv bû û li ser gelek dozan nîqaş hat kirin. والحوار وتم تسليط الضوء على كثير من القضايا. Navenda Rojavaya Lêkolînê stratejîk bi armanca balkişandina ser rewşa koçberan rapirsînek ji bejdaran re pêşkêş kir. Paşê panêl bi encam û pêşinyaran bi dawî bû.